ئامادەکاریە پۆلیسان ji bo daxuyaniyek li ser rewşa li Bakurê Sûriyeyê. Dem Partî di derbarê êrişên li bendava Tifrînê dixwaze daxuyaniyek bide. Gelek welatî jî ji bo piştgiriyê li wê derê amade ne. Di vê daxuyaniyê de hevserokê Dem Partiyê ê Amedê Abbas Şahîn destnîşan kir li Bakurê Sûriyê wargehên sivîl dibin hedefa firokên bê mirov û îfade kir ku ev êriş dibin sedema bê îstikrariyê. Hêjayê gotine ku bala rûniştvanên Amedê li ser geşêdanên li Bakurê Sûriyeyê. Hevdîtina berdevkê Qesedê Mazlûm Abdî û Mesûd Barzanî jî di nava gel de hêviyekê çêkiriye. Hevdîtina Mesûd Barzanî û Mazlûm Abdî di medya Tirkiyeyê de jî cî girte ku taybet medyaya netewperwer Abdî weka terorîst pênase kirin. Me ji siyasetvan û rûniştvanan pirsa vê hevdîtinê kir. Çi hêvî û bendewariyê wan hene ji bo dengê Amerîkayê hezrên xwe wiha parve kirin. Çarparçeyê Kurdistanê bira serokê wan, zanayê wan, xwendayê wan bira giştwerin bi hev re bifikirin ku îro roja wê ye. Îro bira kes nebêjekî viya bira bimîne sibe, bira îro ez nehazirim. Bira îro temamê mezinê Kurda, xwendayê Kurda, bilgînê Kurda bira gişt bi hev bifikirin û werin berhev. Mixabin partiyê me Kurda bîsîh partiyên me li Bakur hene, li Başûr hene û ez xwe jî gurbek İslamî Kurdî me. Heta got em Kurd ber bi hevdî neçin tiştek çê nabî. Siyaseta me feşkiliye, partiyê me feşkilî ne. û wallahî guvêga wan bixwazin di mehekê de em karin îtîfaqna çêkin pêşew rojê de bineçine baş jî feqet em bêhêvî bûne vêge. Nivîskarê Kurd Saîd Feroş dibêje hevdîtin dike ku bibe destpêka bihêzbûn û geşbûna netewa Kurd. Heta îro ew sê civînê din bi ser neketin, pêdiviya wan nehat tetbîkkirin. Hêviya me ew e ku Kurd vê pêvajoyê rast tê bigîjin, baş tê bigîjin ji bo yekrêzî û bihêzbûn û gihîştina netewa Kurd bo mafê xwe yê netewî weka wesîleyekî girîng bibînin û ev civîn jî bibe wesîleya yekrêziya miletê Kurd. Parlamenterê Dem Partiyê yê Amedê Serhat Eren jî got qîmeta vê civînê bilind e. Hevdîtina wan ji bo Kurda destpêkê da pîroz e em dixwazin ev hevdîtin pêş ve biçe yekîtiya xwe em mîsweger bikin û li hemberê neyarên xwe li her parçeyê Kurdistanê li hemberê neyarê xwe bibin yek vücut, yek perçe û bi vî awayê em mafê Kurdistanê, statiya Kurdistanê li her parçeyê Kurdistanê jî em ava bikin. Rêveberê Partiya Sosyalîst ê Kurdistanê Hasan Dağtekin jî destnîşan kir ji bo statiya Kurdan ev gaveka giring e. Ji bir şûn da ev bigîşe merhelekê baş ku rêya federaliyê li Sûriyê çêke. Em dizanî ku sazûmanekî federalî li Sûriyê çê nebe ne Kurd ne Durzî ne Erebêşî ne zî Sûnî pêşerojê da bi ewa evlekarî jiyanek didin pêşiya xwe. Partiya Herêmên Demokratîk jî daxuyaniyek nivîskî belav kir û destnîşan kir yekîtiya ku di navbera Kurdan da bi pêş bikeve ne tenê yekîtiya hêzan e heman demê de avakirina dîrokeka hevpar, çandeka hevpar û paşarojeka hevpar e. Xecî Canfarqîn, Dengê Amerîka, Amed.